Belê niha ez ji we re behsa guhertina di nava ENKSê de bikim. Vîdeoleke me heye li şûna lidarxistina kongreya xwe ya çaremîn Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê, ENKSê civîneke berfereh bi awayekî nehênî, sirrî, veşartî û ji çavên kamerayan dûr li dar xist. Di vê civînê de hinek guhertin di Straktur û sîstema ENKSê de hatin kirin, weke guhertina serokayetî, emîndariya giştî, ofîs û komîteyên ENKSê. Di vê vîdeowolê de ku hevkarê min berpirsê dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê Xalid Cemîl Mihemed amade kiriye, em ê hinekî ji wan guhertinan li ser vê tabloyê bibînin. Li gorî ragihandina ENKSê roja heftê mijdara 2017 yanî meha yanzdan Rêveberiya Xweser nehîşt ku ENKSê kongreya xwe ya çaremîn li Qamîşlo li dar xîne, êdî ew kongre hate bi paş xistin. Li roja yekşemê yanî dehê vê mehê bi awayekî doh yanî nehînî, dîsa sirrî û veşartî û dîsa ji ragihandinê dûr ENKSê civîneke berfereh li cihekî ne diyar li dar xist. Di vê civînê de Siûd Melle ku serokê PDKS'ê ye, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê, êdî bi komdengî bi hemû dengan bû serokê nû yê ENKS'ê. Komîteya Pêwendiyên Derve jî hate hilbijartin, ew jî ji şeş kesan pêk tê. Komîteyeke hevbeş hatiye damezrandin, ew komîte jî wê kar û barên encûmenê bi rê ve bibe heta ku kongreya xwe ya çaremîn bi seroketiya Siûd Melle li dar dixe. Komîteya hevbeş ji nûnerên çar partiyan pêk tê, ew jî serkirdeyên PDKS'ê ye, serkirdeyê Partiya Yekîtî ye, Partiya Çaksazî û Partiya Demokrata Niştimanî û Partiya Wekhevî yanî çar ji van partiyan êdî komîteyeke bilind tê avakirin. Werim ser Emîndariya Giştî ya ENKS'ê. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê jî hate hilbijartin, emîndariyeke nû hate hilbijartin. Ew jî ji 17 jin ku endamên jin in û kesayetiyên serbixwe û 14 endamên partiyan pêk tê. Ev jî emîndariya nû ya ENKS'ê ye. Ji bo zanyariyan ENKS'ê yanî ji bo malûmat û agahiyên we di derbarê ENKS'ê de hebin, ENKS'ê roja 26 meha dehan sala 2011 hate damezrandin. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ev navê wê yê dirêj bi kurtî jê re dibêjin ENKS'ê. Destpêkê 11 partiyên Kurdî di nava wê encûmenê de cih digirtin. Her wiha endamên encûmenê sed kes bûn, li gel wan jî 152 kesên serbixwe endamên encûmenê bûn û di nav de jî desteya cîbicîkar û emîndariya giştî wê demê hatibû hilbijartin. Niha jî 12 partî di nava ENKS'ê de cihê xwe digirin. Her wiha hejmarek ji rêkxistinên jinan, rêkxistinên ciwanan û saziyên civaka sivîl jî di nava Encûmena Niştimanî ya Kurd de beşdar in. Gulana sala 2012 jî hejmara partiyan di nava Encûmena Niştimanî ya Kurd di nava ENKS'ê de gihîşte 15 partiyên Kurdî. Lê hejmarek ji partiyan di ji nava ENKS'ê derketin û hinek ji wan jî tevlî rêveberiya xweser bûn. Partiya Pêşverû ku niha li derveyî encûmenê ye û li derveyî rêveberiya xweser e, berê partiyeke sereke bû di nava ENKS'ê de lê ew partî ne di nava ENKS'ê de, sekreteriya wê partiyê jî Hemîdê Hecî Derwîş dike. Ev tabloyeke giştî bû di derbarê biyografiya ENKS'ê û guhertinên ku di nav de hatine kirin. Ev ji we re.